HASAN SABAZ doğru haber. Gelo Emrîka li Dijî Darbeyê. Wezîrê Karê Hundur Suleyman Soylû piştî darbeya 15 Tirmehê beyanat dabû û gotibû di vê darbeyê de rola Emrîkayê heye. Emrîkayê jî bertek nîşanê gotinên Soylû da û weha got. Tu têkiliya Emrîkayê bi darbeya 15 Tirmehê ya ku li Tirkiyê qewimî re tune bû. Em van gotinan şermezar dikin. Ji xeynî vê gotinên rayedarên Tirkiyê ne rastin. Gotin û beyanatên Tirkiyê di vî warî de li müttefîkbûna NATOyê û li statû û rewşa hevpar a stratejîkê nayê. Di rastiyê de Suleyman Soylû van gotinên xwe hema piştî darbeyê jî gotibû. Piştî darbeya 15 Tirmehê nû hatibû berteref kirin, Wezîrê Karê Hundur Soylû weha gotibû. Di paş darbeyê de Emrîkayê çend kovarên ku li wê derê de hat weşandin, ev çend mehin fealiyet nakin. Ev bi mihayê ku em di warê Fetûllah Gulen de ji Emrîkayê re peyamê dişînin. Emrîka mecbûr e ku Fetûllah Gulen bideme. Di rastiyê de jî wiha bû. Du kovara ku li Emrîkayê de hat weşandin de di 16 Hezîranê de hatibû gotin ku îhtimala darbê heye. Dîsa di wê heyamê de rayedarên Emrîkayê gotibû ku heger li Tirkiyeyê darbe çêbe wê Emrîka li dijî darbeyê nesekine. Wexta meriv li berê jî mêze dike, meriv dibîne ku di paş darbeya ku li Tirkiyeyê hatiye kirin de Emrîka hebûna xwe neveşartiye û piştgiriya xwe bi zelalî eşkere kiriye. Di rastiyê de Emrîka di warê darbeyan de wiha tevdîgere, rê û rêbazek wiha dişopîne. Heger darbe bê kontrola Emrîkayê bêkirin û kesên nêzîkê wê bêdaxistin, dibêjin ku em demokrasî û heqê însanan diparêzin. Ji ber vê yekê em ê mueyyedeyan bidin kirin. Heger kesên nêzîkê Emrîkayê ne darbeyê bikin û di darbeyê de bi ser bikevin, di demeka kin de piştgiriya xwe eşkere dike û heger darbe bi ser nekeve jî, dibêje ku em li dijî darbeyê ne. Mesela darbeya Sîsî. Wexta li Misrê Sîsî darbeya bixwîn kir, tewr û gotinên Emrîkayê bi şiklekî wiha bû ku weka henekê xwe bi aqlê dinyayê re kir. Wezîrê Karê derve ya Emrîkayê yê wê çaxê gotibû ku darbeya Sîsî demokrasî ye û xelk vê darbeyê dixwaze. Dûra jî destûr û îzin neda ku li dijî Sîsî tu darbe bêkirin. Dîsa bi şantaj û tehdîdan nehîş ku tu kes di hilbijartinê de li dijî Sîsî namzediya xwe deyne. Bi vî şeklî pêşiya guherandinê girt. Li Myanmarê jî erteşa dibin tesîra Çînê de bû, siyasetmedarên ku nêzîkî Emrîkayê û Ewropayê bû tesfiye kir û dest da ser rêveberiyê. Emrîka jî bertekên tund nîşanê rêveberiya Çînê da bû. Welatên kendavê hêvî dikin ku bi hatina Biden wê darbe bên kirin. Ji ber tewr û tevgerên Emrîkayê gilîdarin. Ew wiha dibînin. Heger bi Siyonîstan re peymanên qaşo normalbûyînê îmze bikin, wê peyvajo hêbêtir baş be. Nivîskarê Şerqul Avsatê Tarîk Hamîd berteka xwe û xeyal şikestiya xwe wiha hanî ziman. Li Yemenê operasyona koalîsyonê gelo ne li gor qerara netewên yekbûyî bû. Gelo Washington çawa wê bikaribe ku Hûsiyan ji lîsteya terorê derbixîne. Lewra ev yektê bi vê manê ku Washingtonê darbeya li Myanmarê red kiriye û darbeya Hûsiyan jî nas kiriye. Nayê hesabê nivîskarê Şerqul Avsatê ku derbarê darbeya Sîsî de nivîsan binivîsîne. Em ketinin heyama ku Dubayî bi rejîma Siyonîstan re dikevin têkiliyên hê bixurtir. Bin Selman jî ji bo pirsgirêkên wiha cinayeta qaşiqçî bide ji bîrkirin, malzeme û hincetên weka reforma mehkemeyê hemêz dike. Lêbelê kesên kurewî ditirsin ku zilamên wan ji kendavê bin tasfiye kirin, ihtimal didin ku gavên bi vî awayî binavêtin. Dibe ku ji darbeyên wê Emrîka di zamanê nêz de bikare em bibin şahid. Qiraltî û emîrtiyên kendavê ji vê yekê gelekî ditirsin.